B. Yekîtiya Ewropayê. Welatên Yekîtiya Ewropayê di sîstema şaristaniya navendî de wê weke xwediyê veguherandina kapîtalîzmê giraniya xwe dewam bikin. Hevgirtina xwe ya stratejîk bi Dewletên Yekbûyî yên Emerîkayê re wê dewam bikin. Lê belê welatên Yekîtiya Ewropayê divê restorasyona bingehîn û heta reformasyonê bikin. Hêzên herî zêde kapîtalîzmê, dewleta netewe û îndustriyalîzmê reforme bikin wê ji nava van welatan derkevin. Ji ber ku dîroka 500 salî ya modernîteyê li koma van welatan hûr û kûr pêk hat. Nexweşî di ku de be wê di wir de bê dermankirin. Bi vê sedemê wê wisa bibe. Yekîtiya Ewropayê bi xwe di her sê lingên distanê de weke pêdiviyeke reformê û berhema wê derket holê. Di rewşa berçav a Yekîtiya Ewropayê de bi sînor be jî kapîtalîzm, dewleta netewe û îndustriyalîzm wê bi aliyê sosyalîzm, demokrasî û hawîrdorparêziyê ve bêne reformekirin. Gavên têne avêtin her biçe wê bileztir bibin. Yekîtiya Ewropayê di cîhana ragihandinê de weke hêza herî dikare bibihîse û bizane gelekî serwext e û haya xwe jê heye ku bêyî van reforman nikare weke berê modernîteyê dewam bike. Ji xwe ji tecrûbeya xwe ya 500 salî ya modernîteyê gelek tiştan hîn bûye. Naxwe îhtimaleke xurt e Dewletên Yekbûyî yên Emerîkayê bi restorasyonê, Yekîtiya Ewropayê jî bi reformasyonê bi hev re ji krîza sîstemîk derkevin. Mirov nikare gavavêtineke nû di warê sîstemê de ji Yekîtiya Ewropayê bipê. Ev zêde li cih û rast nîne. Di mijara sîstema nû de di warê zanista nû û gavavêtina felsefî de wê karibe bi roleke navendî ya hînker û dest jê nabe rabe. Lê di nava tevger û hêzên muhtemel ên sîstema nû de wê bi roleke bisînor bimîne û bi roleke sereke ranebe.